Heskîv warê ku dîrok bi tevî neperên xwe lê veşartî, bîra hevpar a şaristaniyên hezar salan. Navenda dîrokî Heskîv bi emrê xwe yê 12,000 salan li erdnîgariya Mezopotamyayê xwedî cihekî herî taybet e. Ev warê xwedîdaneyên dîrokî di derbarê jiyana mirovahiyê de bersivên gelek pirsên ku di tarîtiyê de mane dide. Lê mixabin Heskîv ji ber çêkirina bendava Ilisuyê di demek nêz de dê dibin avê da bimîne. Bernameya jîngehê jî beriya fetisandina Heskîvê bi armanca bal bikişine li ser parastina vê mîrateya dîrokî, carek din berê xwe dide bajarê dîrokî. Vê heftê em ê hewl bidin ku yek ji deverên ku di hembêza Heskîvê da veşartiye newala zîha bikin. Yek ji şêniyê herêmê Mazlûm wê peywirê ji me distîne û bi emrê xwe yê ciwan ji me ra qala emrekî 12,000 salan a newala zîha dike. Navê min Mazlûm, paşnavê min Yıldırım er. Em niha li newala zîhane. Newala zîha wekî ku dibêjin dora 2,5 kilometre dirêjbûna wî heye. Berê av diherikî têde. Lê belê wextê însanekî bixwaze ku di newala zîha de bimeşe, tenê însanekî tenê dikare bimeşe, yanî ew însanê dî gerek tev pey hev re bimeşin. Berê tê bîra me ku av têde diherikî, berî niha 15-20 sal berê jî dayîkê me, pîrikê me di newala zîha de av ku diherikî, pêşiya avê qedeme digirtin. Wekî barajê yanî wekî çawa niha barajê çêkirine ya, berê li newala zîha jî sîstemeka wisa hebû. Dayîkê me, pîrikê me têde cil milê xwe dişuştin. Yanî demekî nêz de jî dihate dîtin. Ev newala hanekê belkî dora eştere bêjim milyon sal, tu bêje milyar sal. Tamam bi avê hatiye şekillendirmiş kirin û tamam bi avê hatiye vekirin. Û niha jî bi avê wê bigirin. Mazlûm bîranînên xwe yên li newala zîha niha li wir di cih da vê dibêje. Lê wê roj bê ji ber bendavê wekî Mazlûm tu şêniyên newala zîha nekaribin ku xwenêzî cihê bîranînên xwe bidin. Dema hûn li newala zîha derdikevin meşê, herî zêde şikeftên razdar bal dikişînin. Hin ji wan şikeftan di pêvajoyeke milyonan salan de ji ber bandora avê derketine holê. Gelek ji wan jî bi destê mirovahiyê yek bi yek hatine hûnandin. Wexta dema ku tu lê dimêzenî sikê newalê de tu dimeşî tu şikefta jî dibînî. Vanekê jî temama însana çêkiriye. Berî niha 3,000 sal berê Urartu medeniyetî heye, ew jî li Vanê merkeza Wanekê Van e. Ev de ra tev ji wî mezel çêkirine, tev ji wî mezela çêkirine. Piştî ku arkeolog û defînecî ev der tev talan dikin, dûr e însan ji xwe re têde dicin ji wî îbadetê, ji wî razanê, ji wî dikana ev dera wisa ava kirine û wekî hûn dibînin jî ji xwe niha ev der tevî qedexe kirine.
Şaristaniya Urartu wekî ku mazlûm jî anî ziman li vir jî şopên xwe hiştine. Kê dizane ev şikeftên ku niha dibin bêdengiyekê kûr de li benda mirina bendavê ne di zemanê xwe yê zêrîn de bi dengê sedan kesî tije bû. Ew dengên ku newala ziha tije dikirin di dîroka nêz de jî hebûn. Wek mînak 3 sal beriya niha şikeftên li vir ji bav û pîrên mazlûm ra stargehî dikirin. Vêga niha berî vêga heftê salî, heştê salî, sed sal berê jî miletê virê tev tişkefta de dijî. Dema ku tişkefta de dijiyan bi keda xwe, bi emeka xwe ava baranê ku dihat ew nakê ji xwe re kom dikirin. Wekî hûn dibînin yanî li vira gerçekten jiyaneka pir cudayî heye û ev jiyana hanekê dora 12,000 sal dibêjin. Yani 12,000 sal e însan li vê derê dijiyane ji bo çi? Ji bo avê. Ji bo nîko av hebiye. Niha jî ev jiyana hanekê temamî qut dikin ji bo çi? Dîsa ji bo avê. Yani kalê me, bavê me tev ji bo avê hatine vê derê. Li vê derê dijiyane. Niha jî ji ber avê tev koçber dibin. Yani dema ku em harin heftê sal, heştê sal berê însan tenê gorî xwe av bikaraniye. Ama îro dilê dimêzênî yani dibe bira ji cînarê min re jî av nebîne yani. Ev der tevekî di jiyana wî de hinda dikin yani. Wendabûna ku pêk were ne tenê newala ziha tune dike. Di heman demê de mêjiyeke civakî jî bi xwe re paqij dike. Keda ku li vir meşiya ye, çîrokên ku li vir hatine jiyankirin, şerên ku li vir qewimîne û herî taybet jî çanda gelên ku li vir ra malovanî kirine, di nav bêdengiyekê de yek bi yek wenda dibe. Ev yek jî tê wê wateyê ku newala ziha re heskîf ne tenê veşeke xwe, di heman demê de perçeyek ji mêjiyê xwe jî wenda dike. Vêga dema ku em li dîroka eskîfê dirênin, em dîroka eskîfê dibêjin berî mîladê ney 1500 sal berê. Yani berî mîladê ney 1500 sal berê ne genim hebiye, ne ce hebiye, ne nîsk hebiye, ti tiştik din hebiye. Yani însan bi çi jiyana xwe derbas kir, bi avcılık û toplayıcılık dibêjin. Piştî ku genim dertê û ölçî tartî aletlerî dertkevin, jiyan tev dîsa yani her tiştî yekemîn tev li kêleka Dicle û Furatê ye. Hesenkêv jî ji ber ku li kêleka Dicle tamam tiştê yekemîn tev li vir pêk hatine. Yani gorî ku hûn dibînin li Hesenkêfê gorî ku dibêjin dora 40,000 heb şikeftê ne. Hesenkêf û dora Hesenkêfê. Yani ev şikeftê hanin ki tev bi destê însan hatine çêkirin. Kesînlikle ne doğal e, tevek bi destê însan hatine çêkirin. Piştî ku ev şikeftê hanekê ava kirine, wekî eştere bêjim miriyê xwe tê de veşartine. Piştî ku medeniyet kî dî hatiye virê 3000 sal berê ev şikeftê hanekê çêbûne. Yani vêga dema ku tu li dîrokê dimêzênî li hemû deverê Roma Bizans heye. Ama gelek medeniyet tev lî hev nîne. Ew jî Dicle û li kêleka Dicle û Furatê heye. Hesenkêf jî örnekeka yek ji vanekê dora 15-20 medeniyet yek dikare li virê bijimêre.
وەکی me gote ev şkeftê hanekê temam bi destê insana hatiye çêkirin 3000 sal berê temam piştî ku şkefta çêkirine ji xwe metrekî pir zehmet e piştî metrekî jî zev rehet e. Yani ku tu vê latê tu bêjî ez ê di şeqê wî alî de derkevim metrekî zehmet e piştî metrekî 100 metre pê vehare zev rehet e. Piştî ku ev şkeftê hanekê kolan e ev lata hanekê piştî ku serê xebitîne şekil danê de kolan e bi agir hundirê wê nakê de pê xistine tawana wê nakê reş kirine. Ew jî göreva zîftê dibîne. Yani lat zev saxlem dibe. Ne dêle ku bikeve ne dêle ku tiştek pê bibe. Dûre jî însanê ku tê de di jiyanê yanî gotina me tê de jiyana xwe bimeşînin rûnê dûv heye li ser zîftê dane wekî çırakî tişkî gavê ku pê xistine jî tawana wê nakê tamamen parlamış bûye. Yani ew kar ronahiyê dîtiye. Dû wê nakê re jî ji xwe pêşiya şkefta girtine bi dîwar û derîkî ji xwe re lê dane, pencere lê dane, jiyana xwe tê de meşandine. Piştî wê nakê jî û çile jî li vê dera jiyan pir tiskê şkefta de pir germ bû, havînê jî pir sar bû. Yani tamamen dema ku însan hetanî sala 1970 jî şkefta de bûn, te zilamê 120 salî 130 salî jî te dît. Ê 110 salî 100 salî jî te dît. Piştî ku şkefta xwe diberdine xwarê heftê heştê sal zor. İnsan vê derê yaşamış min dûre dimirin yani piştî ku jiyana wayî doğal ji destê wastandin waxistine nav jiyaneka betonerme yani insan emrê wî jî kin bû yani. Afirînerên van şkeftan bi teknîka ku bikaranîne li gorî derfetên wê serdemê ji teknolojiya îro jî pêşketî bûne. Ev yek di taybetiyên şkeftan da jî baştir tê fêmkirin. Her şaristaniyên ku li vir bûne serdest berî çûyîna xwe bi çand û mîmariya xwe şopên xwe hiştine. Dêr û goristanên ku mazlûm ji me re qala wan dike du mînakên ji van şopanin. Niha em li dêra zîha ne, dêra zîha berê dêreka pir kevn bû. Yani berî dêrê bi rastî ev dera dîsa îbadetiyerî bû. Yani berê dîsa însan li vê derê deeyê xwe dikirin. Piştî ku Xristiyan têne vê derê ev dera dikine dêr. û wekî hûn dibînin li pişt min gelek mezel hene. Ev mezelê hanekê berî niha 300-400 sal berê hatina vala kirin. Yani 300 sal, 400 sal berê dema Osmanlıya de va mezela tevvekî vala kirine. Yani ti tiştek dua de nehiştine. Ji xeynê hestûka. Hinek mezela hestûkê wan jî birine. Ev mezelê hanekê gorî ku dibêjin di hundirê vir de jî gelek sûretê xaca hene, gelek tişt hene. Vêga niha axir olarak tê kullanmış kirin. Millet samanê xwe tiştmiş tê xwe xwarina heywana xistiye hundirê nakê. Lê belê wexta ku gorî ku dibêjin kevirê va mezela jî ê hundirê dêrê. Ê hundirê dêrê zev kevirinê bi qîmet bûn. Em dizanin berî niha 12-13 sal berê Camêrkî ji vî memleketî ji vî bajarî wa kevira ser pişta hespê kirbû, dûre polîs wî girtibûn, ew kevirê henekê jî niha li İstanbul Herpa Qedemisî têne girtin.
چونکی سر وا کورا نفساندن هەیە دەما کووان وی کەوری دەرتخی بەرتاوێ ئەو کەور دەبرقینە ئەو یازیا سەری تەفت برقینە وەکی سمبۆلە یاهودیا ژیل سەریا بوو لێبەلێ ئەم دزانن کۆ ئەف دێرە ئەرمەنیایە. هرچند gelek perçeyên wê hatibin dizîn û rastî teqrîbateke mezin hatibin jî bi newala zîhara heskîv hîna jî wek navendeke dîrokî cihê xwe yê taybet diparêze. Şikeftên ku di hembêza zinaran da hatine kolandin, rêyên asê yên di nav zinaran da derbas dibin, kelecaneke cuda di dilê me da diaferîne. Lêbelê xebatên ku ji bo bendavê tên kirin, mixabin hêdî dewlemendiya Heskîfê ber bi tarîtiyê ve dibe. Di demek nêz de ev dîmenên bi dîtbarî çîroka xwe ji me ra gelek tiştan vedibêje, tê dibin ava bendavê de bi mirinê re rûberû bimînin. Mirina ku wê pêk bêjî di heman demê de wê kêliyeke kûr ji mêjiyên me bikuje. Ji ber vê jî em dibêjin ji bo parastina vê dewlemendiyê nedereng e. Ji bo parastina Heskîfê nedereng e.